Taxê Intîsar, ku dikevîte rojhelatê bajarê Mosilê û dihête hijmartin ji taxên mezin di çarçovê sinorê bajarê Mosilê de. Noke li Intîsar heta radekî jiyan wekû berê zivriye ve, belê ji layekê dî ve dengê şerî dihête bihîstin û heta noke kelexên kuştiyên DAIŞ li ser cada ne. Her wesa gelek xanî mînrêjkirî ne û taybet xaniyên çekdarên DAIŞ. Belê sereray evê çendê xelkê taxê Intîsar jiyana xwe beneser bi çi halekî hebîtin. Tiştê ji me kêm av û kehreb û gaz in. Eger na rewşa me gelek baş e, spas ji bo Xwedê êmnahî ye û çi tişt nîne, elhemdullah em murtahîn. حاليا احنا بشارع 30 حي انتصار. Nokê em yê li cada sîmetrî li taxê Intisar û gereka Intisar bi êkcarî hatiye azadkirin ji layê Supayê Iraqê û polîsên Mûsil û noke cada 60 metrî kontrol kiriye û jê borîne. Bo yekem car li taxê Intisar gencek ser tiraşxanekê vediketin û xelk bi rêjeka berçav qestkenê bo wê çendê da ku ser û rîhên xwe bitiraşin. اجيت للحلاق وزينت. Ez hatime ser tiraşxanê û min rihên xwe tiraşîn û hemdila aha temaşe bikin nûke em rêk û pêk in. Belê ew ê dî em kiribûn cerban ji ber rihên wan û dilnigên xwe yên kurt û Xwedê heqê me jî çêket. Hejî gotinê ye ku taxê Intîsar ev e mawê çend roja ye hatiye azadkirin ji layê Supayê Iraqê ve. Belê rêja here zor ya evî taxî noket akincî ne li malên xwe. Tenê dixwazin ji hikûmetê û aliyên peywendîdar alîkariya wan bihête kirin da ku siruştê evî taxî wekû berê zivrîte ve. Kawa Omer Dengê Emrîka, Rojhelatê bajarê Mosilê.